Belê di serî de silav û rêzê xwe ji bo we ji bo hemî temaşevanan pêşkêş dikim. Ez dixwazim di salvegera komkujiya Şengalê ya îro ger hizir siba Şixidir ku 2007 derbas bû ez hemî cangoriyan bi rêzdarê bi bîr bînim destpêka bernameyê de. Weke we jî pênase kir pêvajoyeke girîng e. Hemen nêzî du sala ev pêvajo berdewam dike û ji sala 1990 ve Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan her demê ji bo aşîtiyê bi deklarasyon bi şerewestandinê her demê hewldan kiriye ku pêvajoyekê bide çêkirin. Êna herî pêvajoya em bibêjin 2027 Sibata 27 Sibata 2024 de qonaxa herî ber biçav û girîng û di komara Tirkiyê de em bibêjin pêşnameyeke wisa qanûnî çerçeveyeke wisa ku derkete holê em karin bêjin dîrokê de cara yekemîn çêbû ku Kurda re bi müzakereyan li ser masê de hevdîtin pêk hatin û gihîşte astekê hewldanên çareseriyê. Ev gelekî dîrokî ye, gelekî girîng e. Rêyeke dirêj e lê gelekî doman jî ez bibêjim. Ji dewlet milê dewletê ve gelekî bi lawazî nêzîkî vê mijarê bû, hêdî hêdî tev digere. Niha çend roj derbas bûn. Hevdîtina do ku şande Îmralî bi Serokkomarê Tirkiyê re birêz bi birêz Bahçelî re pêk anî gelekî girîng e lê heman demê de gorî baweriya min girîng e ku bi birêz Ocalan re jî demekê nêz de hevdîtin pêk were ku dikaribin vê pêvajoyê asta daha pêştir bikeve. Lê esas divê biryarê de gorî baweriya min dewlet gelekî girîng e. Wê ji vê saetê şûn ve wê çi bikin? Wê ev yasa jî dîsa salek û nîv berdewam bike hetanekî encamek bigire dest yan wê dest demên gelekî lezgînî wê hewldan bên kirin ku ev yasayê çerçevî ku hate derketin pêşnameyê ku li meclisê derbas bû ku di praktîkê de jî pêk were. Ji ber wê yekê jî di vî milî de ez bibêjim destpêkeke destpêkeke dîrokî îmzeyeke dîrokî bû. Ev îmza dîrokî ne tenê bi gotinekê yan bi qanûnekê dikaribe derbas bibe. Lê ji vê saetê şûn ve wê emel çawa be, wê di praktîkê de çawa pêk were. Wê Tirkiye gavên çawa bavêje di qanûnî de, hiqûqî de. Niha gelek kes nîqaş dikin qanûneke bi vî awayî derbas bû. Basa şer tê kirin, şerê çekdarî. Rast e ev qanûn dibe ku di milê çekdarî de bersiveke. Lê elbette nayê wê manî ku pirsgirêkên siyasî, ê civakî, ê rêxistinî, ê jiyanî, ê ekonomîk ku ne rojevê ew hemî bi hevê girêdaye. Û ku em temaşe bikin çareserkirina pirsgirêka Kurd herî pirsgirêka mezin di Tirkiyê de ye. Lê ji bo ku ev pêvajo dikaribe pêk were, pêwîst bû ku ev yasayê derbas bibe di milê çekdarî de guhartinên ku pêk were, di milê hiqûqî de, qanûnî de bi ber bi siyasetekê ve dikaribe biçe û îro ne tenê li Tirkiyê ev nîmûne heye. Em dema li dîrokê temaşe bikin nîmûneyên ku berê jî heye ji Kolombiya bigire pêvajoya Kolombiya, Îrlanda jî dîsa wisa, Nepalê jî wisa. Dibe ku hinekî ferqayê wê heye, cudebûnê wê heye lê li Kolombiya jî em karin bibêjin pêvajoya aşîtî dema dest pê kir di yasayê li pêvajoyê de şerê ji xwe berdewam dikir, pêvajo berdewam dikir. Pêvajoya di milê çekdarî de gava yekemîn hate nîqaşkirin û ji wê dest pê kir ku îro Serokkomar jî bi xwe gerîlayekî berê be encama vê pêvajoyê ku demdirêjî berdewam kir. Ji ber vê yekê Tirkiye jî di rewşeke wisa de ku ev pêvajo pêvajoyekî dîrokî ye ya sedsalî em bibêjin ji avakirina Komara Tirkiye tenekî îro Kurd her demê li hatine înkarkirin, siyaseteke tunekirinê ser Kurda hatiye naskirin, navê Kurdî hatiye qedexekirin. Yanî Kurd li vê welatê bêzagon di nav zagona de di nav qanûna de cih negirtine. Hemî maf ji destê wan hatibû girtin. Îro cara yekemîn em bibêjin ji serhildanekê ku encamekê hevpeymanekê muzakeriyan encamek digire.